Dema we xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Îro jî li gel me ez Xarzim Sewer im. Em ê bernameya dewlet û mîrnişînên Kurda Herb Şem em ê behsa van dewleta bikin yek bi yek. Îro behsa dewleta Şeddadî em ê bikin. Bi erebî dibê Eddewle Eşşeddadîye. Em ê binerin çi malûmat ser dewleta Şeddadî ya kurdî hene. Yanî navê hûn nerin navê wêna tê bi erebî lê kurdî dewleta kurdî safî ye. Û dû re jî di tiştekî normal e gi em di nav milet nadene navê wan jî em ji xwe re tînin ew jî ê me dibin. Bes gava di wextê îslamê de bû evaya me gişa navê îslamê li xwe dikir. Me dewletê xwe jî navê îslamê li wan dikirin, zarokê xwe jî, gundê xwe jî. Ev tiştekî normal e. Ne dewletek erebî û ne a kesî, dewleta kurdî ye, dewleta Şeddadî. Ev dewlet kengî çêbû û li kû de? Ev dewlet sala 951 yan 52 ava bû. Dom kir heta sala 1075 mîladî a zayînê, dîroka zayînê. Di kû de ev dewlet hat avakirin? Di jêr dibêjin herêma Erran. Erran, kû de dikeve Erran? Dikeve qismek jê dikeve Îranê û qismê di jî Ezerbêcan. Teqrîben Ezerbêcan bêje hemû di ber de bû. Îran yanî Kurdistana Îranê û Ezerbêcan. Ji bo çi navê bû dewleta Şeddadî? Ev bi nisbet ji damezrênerê wê navê wîna Mihemed kurê Şeddadê Kurdî Kar'o bû. Kalkê wan Kar'o. Em bêjin Mihemed kurê Şeddadê Kurdî a ji vir hat. Şeddadê Kurdî, Şeddad. Dewleta wan ji vî navî hat, dewleta Şeddadî. Ev dewlet wek me got dewletekî Kurdî ye bi yanî safî ye. Di vê salê de Mihemed kurê Şeda em ê nav bi erebî ne em ê nava ê ê navê kesa bi erebî em ê bêjin Mihemed bin Şedad el Kurdî ewî dewlet ava kir di vê sala 1051 de neh efen neh 1051 ya 52 de hat avakirin. Vî Mihemed bin Şedad Bin Kar'o, ev wilo yê navînî temam. Kar'o yê kurdî. Di di bajarekî navî Dubêl. Dubêl heye ew jî li wê mintîqeyê Dubêl bajarekî bi nav û deng e. Îlana ser serbixweya vê dewletê kir, îlana serbixweya dewletê kir Di vê demê de yanî alena îstiqlalehu îlan kir ku ez jî dewletek serbixwe me di nav van dewletê îslamê de. Îşê kesî nema ji me re heye em kurd em jî wek her kesî ne. Yanî ana Mihemed bin Şeddad ev nexwetiro pê re bû. Em jî wer her kesî ne. Em kêmî kesî tune ne. Yanî di vir de gelekî mêrxasî hebû, gelekî zanebûn hebû, gelekî bi nefsa xwe yanî fexûr bû. Xwe bi nefsa xwe fexûr dikir. Em jî dewleta me kurdî, me elana dewleta kurdî kir di bajarê Dibêl de. Navê wê dewleta Şeddadiyê bi nisbet ji kalkê me re. Navê kalkê me. Di ji ê gelkî ew mîrekê gelkî navûdeng ji xeyrî Mihemed bin Şedad yekî pir bi navûdeng hebû bêtir û hena hinek dijî ê mer derbas bin. Navê wî Mîr Ebûl Esawir Şawir e. Ev meşhûr e gelekî dîrokê de. Dîroka Îslamê de jî meşhûr e. El Emîr Mîr Ebûl Esawir Şawir. Ev navê wî erebî wilo îgem bikin kurdî wilo nema xweşik tê xweşkirin. Vîna çi kir Ebûl Esa ew Mihemed bin Şedad hukum kir lê dû re wefat kir ne bi tiwî wefat kir kê dewsa wî girt hat mîrek ew mîr Ebûl Esawir Eşawis Kî ket wecihê wî de Selacî Qesilcoqî hatin. A dine şensê wînî ne gelkî baş Selcoqî hatin. Selcoqî kî ne? Ew jî navê kalkê wan Selcoq bû. Tirk in. Tirk hatin, êla Selcoqiya hat. Navê kalkê wan Selcoq bûn. Dewletek ava kirin eyn di wê mentiqa Kurda de, li dordorê di wê mentiqê de ji Kurda pirtir bûn, gelektir bûn û bihêztir bûn. Xwe dûr de ava kirin. Ebûl Esawir ket pêxîla wan di şer di nav wan de çêbû. Ebûl Esawir ji Ebûl Esawir gotin teslîmî me bik, dewleta xwe teslîmî me bik. Eynê wek ana çawa hinek ji me re dibêje xwe teslîmî me bikin. Got xwe teslîmî me bik tu nake em hatin we. Rabû vîna Ebûl Esawir xwe teslîm nekir. Şer derket dî gi nikarib wan goya bo nexeme em em tev we. Dewleta me jî Tev dewleta we em ê bibin yek. We ket bin hukmê Silcoqiya di sala 1054 a. Ev dewlet nema serbixwe bû gelekî welakin ma Esawir wek tu yê serokê kantonekê tiştekî wilo ma di bin çengê Silcoqiya di û ehemiyet ji dewleta Kurda re qeşî neşt. Ev piştî demake sala 1054 a wê çaxê di dewletin 951ê de 1054 a ew wê çaxê hîn dewlet bûn. 1054 a wilo ket bin cîga Silcoqiya mê bina ribê kengî tune bû. Ji bajarê vê dewletê ê herî bi deng bajarin bi deng hebûn. Navê wê yekê ji wan Cenze, Cenze, Şerwan, Kence, Anî. Ev bajar in, gelek bajarê dijî hene. Ana hinek dijî ber derbas bin. Lê bajarê sereke bûn ev vana, mezin bûn. Ev bajarana di bin sîka vê dewletê de bûn, gelekî ev bajar pêşketî bûn. Bajarê Kurdan û pêşketî bûn. Bi ticaretê, bi xwendinê, bi zanebûnê, bi her tiştî ev bajarana pêşketî bûn. Lê di vir de çi bû? Misilmantî hat. Ew xezwa çîka misilmana bi xurtayî hat wê mentiqê. Yanî hîn hîn nebûbûn misilman ev tişt çêbû lê misilmantî hat sala 1644 a di salarê misilmana hatin hatin wê mentiqê qaidê misilmana yek jê Selman bin Rebî el Bahilî. Ew cêşê xwe anî wir û şerê Kurda kir. Kurd de teslîm nebûn, şerê wan kir vê dawiyê em wî çiro Kurd marûf bi çawa ketin Îslamê de. Yê di Hebîb û Mesleme ev her du qaida Kurdistan vekirin. Û du re Iyad ibn Ghenim jî hat. Iyad ibn Ghen Ghen Iyad ibn Ghen ew wî jî Kurdistan vekir, ser temam kir. Lê em bêjin berî gi ev misilmantî wan bên salarî hebûn. Dewletek salarî ew jî dewleta Kurda bû. Salar bi Kurdî qaid e. Wan jî dewletek ava kiribûn dû dewleta Rewadî de. Ew imtîdad bû ji dewleta Rewadî. Navê dewleta salarî me ava hindik bû ser me re got. Dewleta salarî imtîdad bû ji dewleta Rewadî. Ev salariya êrîşî Muhammed bin Şeddad kirin. Got em dewleta we qebûl nakin. Divê hûn di bin çengê me de bin. Em vê dixwazin. Evana giş ev giş beriya Salacî qebên. Evana şer di orta wan de çêbû. Kurd xwe bi xwe. Salariya êrîşî Muhammed bin Şeddad kirin. Lê Muhammed bin Şeddad xwe asê kir. Asê bû di bajarê Diwîn de û xaricê Diwîn, derveyî Diwîn cêşa xwe kir wir de û asê bûn. Lê demek çû Muhammed kurê Şedad nikarî bi qeşî xwe bigire li ber Salariya û ne li ber Selcoqiya. Di vir dewleta wî her bi her sînorê wê çû bû. Jê stendin. Carê perçak erd jê stendin ke Salarî bi. Ke Silcoqî bin, kî bin a dewleta wê Buwêhî bin, Buwêhî. Hebûn di wir de ew bi wê hêya jî dewleta wî hinek perçe ji dewleta wî birin. Dewleta wî gelkî biçûçik bû. Heta ev dewlet erdê wê giş çû ma bajarek tenê jê re. Ew bajar navê Erran. Erran bajarek jî û herêmek jî. Ew bajar tenê jê re ma. Dewleta wî ma bajarek. Lê di wir de ev Mihemed bin Şedad sala 955 de gelekî zeîf bû, nexweş bû, de yanî siyasiyên jî zeîf bû, nema karî bû ber xwe bide ji bo van dewleta. Jê meztir bûn, jê bi qewettir bûn. Lê Mihemed bin Şedad wefat kir. Wefat kir kî kî ket bin kî ket dewsa wî de kî ket dewsa wî de ridlayê wî kurê wî yanî navê wî na Mihemed bû. Mihemed Ebul Hesen Mihemed Ebul Hesen ket dewsa Mihemed bin Şeddad de. Mihemed Ebul Hesen kurê Şeddad, Mihemed bin Şeddad heşt sala ev dewlet hukum kir û karîbû dewleta xwe ji nivir jinkî fire bike. Ji wî bajarî karîbû ew jî êrîşî xelkê bike, ew jî jinkiya bike, dewleta xwe fire kir. û bû dewleta birra. Yanî bajarek bû dewlet, bû îja tabiê wê çêbûn, bajarok jî çêbûn, gund jî çêbûn. Dewleta xwe hinkî fire kir, ne wek berê bes fire kir hinkî. Heşt sala li vê dewletê hukum kir. Kî? Mihemed Ebûlhesen, kurê Mihemed bin Şeddad. Di Mihemed bin Hesen jî piştî vê cîhada mezin dewleta xwe fire kir, şer kir, hukum kir, hukumê wî jî qenc bû, xelk jê razî bûn, ew jî wefat kir. Kî ket dewsa wî de? Ket dewsa wî de birayê wî, birayê wî navî Merzîban. Merzîban ket dewsa wî de. Ev Merzîban jî ev nav gelekî nav Kurda heye. Merzîban nav Kurda gelekî heye li wê mentiqê. Wek me got niha bîma mehna wilo wek koçerî, koçer. Heft sala hukum kir. Merzîban heft sala ev dewleta Arran hukum kir. Di êg ev dewlet hukum kirin giş Karîbûn miletê xwe pêş bixin. Giş zane bûn, giş hij miletê xwe dikirin û hij dewleta xwe dikirin, gelekî tiştin xweş çêkirin. Milet ji wan razî bû. Evî Merzîvan heft sala hukum kir. Birayê wî heşt sala hukum kir, ewîna heft sala hukum kir li Erran. Lê me'l-esef hat kuştin bi destê birakî xwe. Navê birayê wî ê gewkuşt Fadl kurê Muhammed bû. Fadl ibn Muhammed. Çawa hat kuştin dibe ki ne meqsûd bû jî ew kuşt. Çûbûn tiradê, cerîdê, hespa, çûbûn nîçîrê. Qey tu nabê bi çawa yê derbekê davêje lê dikeve dimire. Birayê wî kabê ji qesd ji bêhemdî wî çilo birayê xwe dikuje. Birayê wî hat kuştin. Ew bi xwe Fadl ibn Muhammed, Fadl kurê Muhammed, ew ket dewsa birayê xwe. Ket dewsa Merzîban. Lê ev Muhammed tiştekî ecêb xelkê jê hez dikir, tiştekî ecêb zanebû, tiştekî ecêb Wilo karîbû dewleta xwe li pêş xe. Hiş dewleta xwe dikir, tu bê çi di wê dewletê çêkir. Ji ticaretê, ji dibistana, ji ziraetê, çandiniyê, elaqatê xwe bi dewleta re xurt kirin. Gelekî gelekî ev zanebû. Dewleta wî bêj hema tu karî bêj di wê mentiqê de bû dewleta yekemîn pêşketî. Evaya Fadl bin Muhammed. Carna jê re dibê Fadlûn. Bin Muhammed e. Ji miletê xwe pir hez dikir, gelek ev dewlet pêş kir, pêş ket. Yek ji kir, cisrek mezin ava kir. Cisrekî mezin ava kir li wê mentiqê. Li ser kîja çemî, li ser çemê Araks. Çemê Arasê, Çemê Araksê ava kir. Ev Fadl bin Muhammed gelekî hukum kir. Hukmê wî ino xweş bû, emrê wî jî dirêj kir, emrê wî jî dirêj bû û xelkê jê hez kir, yanî ti meşakil, ti problem jê re çênekirin kesî. Ne kes li ber re bû, ne kesî got ev çi hukum e, tu hukum dike, 47 sala hukum kir. 47 sala dewleta Erran, dewleta Şeddadî li Erranê taban hukum kir. Çima mirov bipirse gelo çima hiqeçî hukum ew emrê wî dirêj bû ji can alî Xwedê de. Bes gelek hene emrê wan dirêj bû jî ev hukamê wê mentiqê lê zû çûn. Ew çima qeçî ma? Wek me got hingî xelkê jê hez dikir, hingî tişt xelkê re çêkirin. Kes li ber re nebû, kesî îstîane bi dewletê ecnebî nekir dijî wî. Ma heta mir sala 1051 di mîladî zayînê mir. Di 1051 de. Lê a êca kî wê têkev dewsa wî de? Yanî hin kî wilo gizgizî çêbû ser kî têkev dewsa wî de. Lê ino dîtin ke ev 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 emîraya gelkî pêşketî gelkî serkeftî ye. Yanî ê çav lê ketinê gelka merivê wî layê wî merivê dixwestin têkevin dewsa wî ge ew jî ser van tiştê xweş temam bike û gê dirêj bike di hukum de û xwe jê hez bikin. Dibê lak wî lawk wî ketî dewsa wî navî Ebûlfetih Mûsa. Ebûlfetih Mûsa ket dewsa wî de lê bi nisbet bi nisbet ji ji hukmê Fadl re gelkî kêm hukum kir. Sê sala tenê ma. 47 sala bir bavî dirêj kir. Ewîna sê sala tenê dewleta Şeddadî hukum kir. Dû re mir. Kî ket dewsa wî de? Ew jî kurê wî ket dewsa wî de. Mile çawa her yekî dida kurê xwe teyîn dikirin ez mirim meselen bera kurê min têkeve dewsa min. Gava kurê tune ba navê birayê wî têketa dewsa wî. Ew jî kurê wî Ebûlfetih Mûsa sê sal hukum kir mir. Layê wî navê wî Ebûlhesen Elî bin Mûsa. Ebûlhesen Elî bin Mûsa. Bavê Hesen Elî kurê Mûsa. Kunya wî gelkî meşhûr bû, li jêr digotin leşkerî. Bi leşkerî hatibû naskirin. Leşkerî ew wî jî hukum kir heta hezar û yanî hezar û ne gelekî çend sala hezar û çend sala hukum kir bi dû de hindik bû yanî çar pênc sala hukum kir ew jî mir. Lê berî bimire ew ji hingî qenc bû, şairek hebû jêr digot Qetran, va xuyayê ereb e, medhê wî kir, gelekî pesnê wî da, pesnê vî emîrî da, çima pesnê wî da? Got vî emîrî ew derbkê ji kuştinê xelas kiribû, ji bajarê Kince xwedî lê derket, ew ji dijminê wî xelas kir, lê bi xwedî derketibû, ji ber pesnê wî da. Bi dû wîna di dû Ebûlhesen bin Elî Mûsa kî hat, ew jî kurê wî hat. Kurê wî kî bû navî çi bû? Nûşîrwan. Nûşîrwan jî hukmî ne gelek bû. Hukmê wî sê sal bûn. Piştî sê efwen ne sê sal bûn, sê meh bûn. Ev tewra hindiktir bû. Sê sala vî emîrî hukum kirî bes sê efwen ez sê meh Sê meha hukum kirî û çû. Gelkî kêm bû hukmî wî. Xuyayê nexweş bû. Ne wilo gelkî serbest bû di hukum de. Yanî hukmê wî sê meh bû, sê meh. 47 sal li ku ê kalkê wî, ê wî sê meha ma. Kê dewsa wî girt? Dewsa wî mîrekî Kurda pir meşhûr hat. Pir bi deng nav û deng me navî got ewlî navî wî Ebûl Eswar Şawir ibnu Fadl. Bavê Eswar Şawir kurê Fadl. Ev aya di dîrokê dîroka. Dewleta Şedadî de pir bi deng e. Lê no ne dewleta Şedadî tenê îdare dikir, destê xwe avêt derdora xwe. Yanî ê derdora wî gelkî jê dipelikandin, hesabî dikirin, çimkî gelkî zane bû. Zanîbû bi siyasetê, zanîbû bi ticaretê, zanîbû bi hemû tiştî. Tiştin gelekî baş dikirin. Wilo hazim bû. Ji teqaliya xwe digot û ser venedikişiya. Nedigot jî ji teqaliya xwe ille piştî difikirî. Fikirî ji teqaliya xwe digot dema vedikişiya xelk jê ditirsiyan. Yanî digot çi dinefizand. Hingî zanebû. Lê dîsa di vir de Selcoqiya van Tirk Selcoqiya dî ge ev zilamaya ge bimîne dengî wilo bimîne û di vê meşhûriyê de bimîne wê kare dewleta wan jî wan bistîne. Dora xwe firet kir. Yanî xelk jê hez dikin. Mîrekê dora wî jî jê hez dikirin. Pêr mitefiq bûn. Selcoqî tirsiyan gava dewleta wan jî ya biherifîne ya perçak mezin ji wan bistîne. Êrîşî wî kirin. Got tu xwe nexe bin destê me, vay tu leşkerê me dibîni, bê em Selcoqî kî ne. Bi rastî jî dewleta Selcoqî gelekî bihêz bû. Leşkerê wan pir bûn heta ino di şerê Melazgirdê de wan û Kurda di dewleta Împaratoriya Romê dan erdê. Zora Împaratoriya Romê gi bi deng zora yê birin. Di vir de hinkî tirs ket nava Ebûl Eswar got Xwedê ez çiqa hiqeşî jêhatî bim, çiqa mêrxas im, ez nikarim xwe min ber wana bigirim. Got a baş ew e, ez xwe têxim bin destê wan. Li xwe kir bin destê Silcoqiyan. Ji wan re mutî bû. Got xem nake werin ez ê jî bin destê we dikar bikim ez ê jî bes ez ê li cihê xwe bimînim ya cîkî bidin min memleketekî ez hukum bikim ez ê xwe teslîmî we bikim. Rabû kirin bin destê xwe sala 1054 a. Dewleta wî ket bin destê Selcoqiya de. Lê hema hakim li cî li bajarê Kence wek bi nar me re çû, Kence li wê de paytexta wî bû hakimiyet kir. Bes li bin destê Selcoqiya de. Ma Ebûl Eswar 1054 a de ma heta 1064 a. 2064 a de wefat kir. Ebûl Eswar çû. Lê kî ket dewsa wî de ew hukmê wan wê bimîne. Yanî wek dikar bêjî muqataak ji ew kantonek ji dewleta Selcoqî bû. Ama di bin destê Kurda de bû, bin destê Ebûl Eswar de bû. Kurê wî ket dewsa wî navî Minoceher, Minoceher, Minoşeher kurê wî bû. Bi çi navûdar bû? Navê wî Fedl ê didwa ye, Fedl ê didwa, El Fedl El Thanî ew Fedlûn El Thanî. Navê wî Fedl ê didwa bû, hatibû naskirin lê navînê esasî Minoceher bû. Mino jeher, ne jeher, ceher, ew mino şeher. Datînin bi cîm geh bi şîn. Wê çaxê kitêbek derket. Kitêbek derket inka elifa navê Qabûsname bû. Qabûsname navê vî Fedlûn yanî wî şeceand, navê wî ser danîbûn. Ev Fedlûn bin Ebîl Eswar navê wî di vê kitêbê de hebû. Lê du wê di çawa bû li kesek hat navî Ebûl Hesen Elî bin Cafer Leşkerî ev jî mîrek bû hat Kince hukum kir. Ev kince me got bû asîma ew paytexta didwa ji Kurdan re, ji dewleta Şedadiyê re. Hat kince hukum kir, ev Ebûlhesen Elî kurê Caferê Leşkerî karîbû berra Deylemiya de, Deylemî, Deylemî ew jî hatibûn wan dere hukum dikirin. Hinek dibê Kurd in ew jî, honik dibê na ya Tirkuman in ya Farisî ne. Deylemiya jî hat cira xwe nexweş kir. Bi dewleta Şedadî rû perçenc erdê wê birin. Evîna. Ebûlhesen Elî kurê Caferê Leşkerî cêşek xwe çêkir, artêşek xwe nî mezin çêkir û êrîşî Deyalî me Deylema kir. Deylem ya Deylemî bine bê Farisî ne bê çi ne xîlaf ser wan heye. Kurd dibê Kurd in, Farisî dibê Farisî ne û Tirk jî dibê Tirk in. Karîbû Deylemiya ji welatê xwe derxe. Dîsa dewleta xwe ji nav re ava kir. Lê Selcoqî her mabûn, li derehan mabûn muraqeba wî dikirin ji bo ji bin emrê wan dernekevin. Di demakê de demekê de herbek ew şerek mezin çêbû di orta du bira de. Di orta du bira de yek jê Merzîban kurê Mihemedê Kurdî û birayê wî Fadil kurê Mihemedê Kurdî ser hukum şer dortan çêbû, her du Kurd in, Merzîban û Fadil. Şerekî mezin dortan çêbû, Fadil zora birayê xwe bir û ew kuşt û hukum jê stend. Heta yanî binerin bê çiqa hukum çawa şêrîn li cem kes na, yanî birayê xwe dikujin ser hukum. Siltanê Osmaniya Osmaniya birayê xwe giş dikuştin. Kî diket ser hukum? Birayê xwe giş dikuştin. Ji bo munafeseyê ji zarê wan re nekin. Evî jî birayê xwe kuşt. Fadil birayê xwe Merzîban kuşt. Lê Fadil Fadil hat ser hukum alîkî ji xêra Kurda re bû. Dikarî bêjî ev aya mîrekî herî hêja bû dewleta kurdî de. Hinek jê berî wî jî hêja hebûn lê ev yên ev jî mîrekî pir hêja bû. Çima hêja bû? Vîna jî dewleta wî pêş ket. Destê xwe bi her tiştî kir. Nedihişt kes şaştiyê bike, nedihişt Kes li mala xwe rûnê bê şixul, şixul dida xelkê, şixul dida xelkê. Û erd dida xelkê û dikir ki ticaretê bikin. Ev ku xwe mişk. Dewleta xwe gihand astekî herî bilind. Gelekî bilind dikare bêje di wê herêmê de dewleta weke ayî pêşketî tune bû. Ev Fadil Fadil çi qeçê wek mer çû ew Fadil mer çû derbas bû wek me got 47 sala hukum kir. Lê vî vî Fadil çi jî kir cêşeke mezin cêşek mezin ava kir sala 1300 û êrîşî dewleta Xezer kir. Dewleta Xezer jî nêzîkî wan e. Kû de ser Behr el Xezer heye. Behra Xezer li wê de heye. Ji kev di navê Xezer e. Fadil karîbû zora Xezera bibe û endûrî welatê xwe bike. Lê Fadil di sala 1331 de wefat kir. Di de dewleta Şeddadî teqrîben ber bi dawîr çû. Nema ti hêzê hebûn. Lê yekî di wî de layê wî Jêr digot Ebûlfetih Mûsa. Bi wefa bi mirina Fadil. Dewleta Şeddadî, dewleta Erran ket nav Selcuqiya de bi şeklekî temam. Nema kes hebû hukm kir, yanî dagir kirin Selcuqiya ew dewlet. Fedl du kurî hebûn. Em berî bên kurî yanî Fedl di bajarê gelkî meşhûr di dewleta wî de Kince anî Duwîn. Du kurî wî hebûn. Ebûl Eswar lawekî wî hebû navî Mehmûd bû. Mehmûd jî lawekî wî hebû, navê wî Qayî Siltan bû. Qayî Siltan ev navekî Qayî navekî tirkî ye. Ev navê vî Qayî Siltan bi dû bavê xwe dima nebû hakimê dewletekê serbixwe. Navê wî ne ana Gir Kolan e. Zanyarê mezin Gir Kolan e. Di bajarê Anî de, Anî, qehfikin dîtine. Navê vî mîrekî Qayî Siltan li ser qehfika hatî dîtin. Sala 1102 Hukm di wê de mayê. Ev qehfik vedigerin sala 1102 wê çaxê Qayî hebû. Navê wî li ser qehfika hatî dîtin. Yanî belge hene ev navê wî hatî dîtin û tiştek jî ser nivîsandin û çi digot wê nivîsandinê danîbûn Qayî Siltan kurê Mehmûd kurê Şawir kurê Minojehr ê Şeddadî. Ew di vê de navî li wir hebû, manayê li wê de hukm dikir, dengî hebû. Hek bin destê Selcuqiya de bi, hek bin ku de navê wî ser wan qefka hat dîtin, ev isbat e, heyîna wî, mabûna wî li wir heye, ev isbat e ku wê de cê wî bû. Di vir de sala Selcuqiya jî me got qebûl nekir, ew dagir kirin, kirin bin çengê xwe de, sala 1031 de Selcuqiya bi derb kir ew dewlet herifand û dewleta Şeddadî giya dawiya xwe û bi vî awayî em gihiştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din û dewleteke din bi hêvî me hûn di xêr û xweşê de bimînin.